Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Min divêtin di ev rûkê de çar xalên girîng bo birayê xwe li ser rewşa şê bêjin. Da ku di ev sala de encamekî gelekî baş bi dest xwe ve bînin. Xala yekê ev heriyê ku qutabiyê di berêz ev sala de tirsê li xwe nehêlin. Ku her sal mişkîla wan a serekî ev hinê ye. Ku dibêjin em newêrîn biçine di îmtihanê de û eger em nacih nebûyn, eger pisyar zehmet hatin nexêr. Ya li ser te pêdivî ye tu bi şêwazekî gelekî baş bixînî û tirsê li dev xwe nehêlî. Da ku ew dersa te xwendî ji bîra te neçite ve. Ji ber ku gelek caran qutabî dibêjin ji ber tirsê îmtihana me hemî ji bîra me çûbe. Ev sale de wextê ku tu çê îmtihanê tirsê li gel xwe nebe û biryarê bide ev sale tu kesekî zîrekî û tu natirsî. Da ku bi şê encamekî gelekî baş bi dest xwe ve bînî. Xalo di wê ava hene ku qutabiyê me cewekî hade da bixînin. Cewê xwendinê bi xwe çêke. Cewekî wesa ku bişêtin ew dersa wî xwendî wergirîtin. Ne ku digel evê dersa henê hindek şûlê dî jî biketin. Yan jî wextekî gelekî kêm tanîtin bo xwendinê nexêr. Ev wextê ku te may xwe yêklake bo xwendinê. Û her wesa wextê te bila hemî bo xwendinê bîtin. Da ku tu bişêyî ew zehmeta çend sale te birî ev sale da. Ew ê zehmet anî bi dest xwe ve bînî û encamekê baş bi dest xwe ve bînî di ev sala de. Û her wisa xala sê ev ew heva henê ye ku qutabiyê dibe rêz divêtin hedefekî bi xwe dane û her wisa amancek li ber sîngê wan a bîtin da ku bi şên bixînin. Ji ber ku her gaveka fewza çêbû di xwendinê de bê ku çi hedef li ber sîngê wan a bin, bê ku wan a çi niyet hebin, wê gavkê tu lê bînî gelek cara madilekî baş tu neşê bi dest xwe ve bînî. Ji ber hindê bila tu hedefek hebîtin da ku tu karî ser bikey da ku bişê evî encamê hinê mezin bi dest xwe ve bînî. Û her wesa xala dî mohî ev hene ku tu îhtîmada xwe bikey ser Xwedê Teala bi tenê. Kar û barê xwe, xwendina xwe bixê destê Rebbil Alemînî. Da ku Rebbil Alemîn te bi ser bixîtin. Û digel hindê tu dua ji Rebbil Alemînî bikey ku Rebbil Alemîn harîkar bî digel te. Rebbil Alemîn wesa hez bike ku ji bîra te neçîtin û pisyarên te sehil bin ku tu bi şeyî dirust dayî van pisyar tenê cewab bidey, tu pişta xwe tenê bi Xwedê Teala germ bikey û dua ji Rebbil Alemînî bikey. Înşaallahu Teala her gaveka te ev çar xwedê tenê cêbecê kirin, Înşaallahu Teala dê kesî serkeftî bî û dê li dîv dilê xwe meadilînî Înşaallahu Teala. Serkeftî bin. Welhamdulîllahî Rebbil Alemîn.